دەستگیری ji pênûsa Mehsen Qoçan. Bêdestîrî gelek ji mêj hêjbirîsiya ta nedabûn, kulîlkên geşên behîfa li nav sîbera befrê mabûn. Min hez dikir piyasekê digel te bikim li ser stêra, gehên demî bi belgên gula qet bikîn, girnijîn û kenîvê ra min li ber bû digel firîşta semayê bikîn, şaperên wan tafîl bikîn. Lê nizanim ew kî ji dêw bû, berê rûbarê keniya te li min wergêra. Gelek ji mêj min hez dikir sofiyek bim, gelek ji mêj min hez dikir sofiyek bim di çilxaneya dîtina te de, bi mijîlanka defê lêdim. Kesîkên te yên şengebî hişta di ter û şeha germavê neberdayî, di destên min de bibin tizbî. Ez ê hatim hemî cengên mirovayiyê, dijwariya ji çaxên dêrîn, pirtên leşa nalîn û xwîn, li bin pîstên min yên bûyne eşq, bûyne evîn. Li jêr cengên min ji bêgunehiya zarokîniyê baxçeyeke miştî helal, miştî nesrîn. Bêdestîrî ez ê hatim tepsîngê xwe ve bigivêşim, xerîbiyê bikim helm û nehelkêşim. Ez ê hatim bêdestîrî li bin dehmena helbesta xwe te binxêvim, di keskatiya çavên te de melevan bim. Sermemikên te bikim tîşembî û bilêvên xwe ve bişêvim. Dê ez û tu kewnekê nû afirînin, dê ez û tu kewnekê nû afirînin, kewnekê nû afirînin. Tüket bir anım, kabumunu vısan elbesik şmoyte. Navete yeşirin ket yedilemem, estirme bumjite yuelatemem. Navete yeşirin ket yedilemem, estirme bumjite sebra dile.